Bendava zawîteye li snûrê parêzgeha Duhokê ji sedema hişkê saliyê bû demeke bi temamî hişik bûye. Bendav ji bo geştiyariyê û çandinê û mifawergirtin ji berhemên masî û giyanewerên avî dihate bikarînan. Divan aliyan da ziyan û karîgeriyeka xirab hebûye. Dinava bendavê da bi hizaran masî û cûrên zîndewerên avî mirîne. Kubdîtinên zanistî dê karîgeriya xwe ya xirab hebît li ser hefsengiya jîngehê. Hindek xwebexş lanet peywendîdar, yanî rexrabet NGO, yanî xelkek bît van masiyan van zîndewera hindî tişan da yanî îmkan da hebît qurtalke bibine meten erdekiştî ser bendavekê dî bendava dûka nêzîk elverî an sedam îsil da ev samana şinof neçîd. Bes cêdoxê yanî ve nehatiye kirin û yanî îmkan da bû bêne rizgarkirin bes nehatiye kirin. Bendava Duhokê jî ku mezintirîn bendave li ser astê parêzgeha Duhokê. Îsal astê bilindiya avê 15 metran kêm bûye bi awayekê. Ku niha da 21 metrên mikeebên avê tê dane, ji ku ya 52 metrên mikeeb. Tê da xwendingehek diyar bûye ku çendîn salên bûrî da dibin avê da bûye. Kargiriya bendavê jî vê yekê bi metirsî dibînin û wan planên dî hene bû berdewamiya hişkê saliyê. Çareseriyê bedî li ev in ku bendav li ser wan cihabê nedurustkirin evêt ku berdewam av tê radibolît weku rîbara, ew jî plan hene belê hikmeta herê min û kemijîlî darêştina hindek bendavê mezine ku sîstemê PPP bê nedurustkirin. Bi wê hindî jî ew jê derê berdewam ku av li ser bendav li ser wa jê dera bê nedurustkirin, bi wê hindî metirsiya hişkê saliyê kêmtir lê bêtin. Îsal li sinûrê parêzgeha Duhokê 4 bendav hişik bûyne, ku sêş wan li sinûrê qeza Amêdiyê û 1 jî li sinûrê nahya zawîte bûye. Nêzîkî 30 salane astê avê di nava bendav û rîbarên parêzgeha Duhokê bi vî awayî kêm nebûye. Ku gehiştiye radeyekî çendîn bendav bi vî awayî bi temamî hişik bibin û sedan cûrên zîndewerên avî tê da bimirin. Dilşad Hîmû, Tora Mîdyaya Êsta, bendava zawîte Duhokê.